Endamê Nobedarên Niştimaniya Amerîka Serbaz Michael Stockwell çavdêriya tixûbê Amerîka û Meksîkê dikir li dema pêlên penaberan berew Amerîka dihatin. Her wisa nobedarî li avahiya qanûndanerên wîlayeta New Mexico dikir li dema hêrişa meha yekê sala 2021ê li Washingtona paytext. Di erkê wî yê niha de Stockwell alîkariya xwendekaran wekû mamostayê zanistê li dibistana Alamogordo diket. Çendî ez li vê xwendingehê bimînim, ev dê bibe erkê min. Bi dehan serbazên nobedarên niştimanî û hêzên asmanî li New Mexico niha bi erkê mamostayên cêgir radibin piştî taqîkirin derbas kirîn ji ber kêmbûna hejmara mamostayan û zêdebûna pêkeftiyên vayrusa korona di nav wan de. Min bi xwe belgeyên fêrkirinê hene, lê hinekên din hene divê belgeyan werbigirin. Tu nikarî weke serbaz li gel zarokan biaxivî, divê tu hişyarî kiryarên xwe bî. Desthilatdarên çendîn wîlayetên Amerîka daxwaz dikin mamostayên cêgir vegerneve dibistana digel zêdebûna pêkeftiyên Omicronê. Wîlayeta New Mexico bi tenê daxwaza alîkariyê ji nobedarên niştimanî kirin. Li dema yekem car Stockwell bi cil û bergên leşkerî derbasî Wanê bûy, xwendkaran hizir kirin ku ew yê hatî bû seredanê. Ez direwan nakem. Ez gelek şaş bûm kesek bi cil û bergên leşkerî di Wanê de bît, lê wî gelek alîkariya min kir. Nêzîkî 80 serbazên xwebexş ji vê xizmetê pêşkêşê xwendkarên New Mexico dikin. Ew tevlî wanên kurt yên pêdivî bû bo mamostayên cêgir, da valahiya kêmbûna mamostayan ji ber belavbûna vayrusa korona pir bikin. Like when they do COVID tests here, like usually the teachers have to quarantine. Li dema taqîkirinên korona, mamosta neçar dibin neyêne dibistanê. Ew ca divêt em vegerîn bo xwendina online. Ez hejê nakem û ez nizanim ka ez çi dikem. Fermandara Wîlayeta New Mexico Lujin Gresham ya Demokrat daxwaza alîkariyê ji nobedarên niştimanî kiribû li dema wîlayeta wê hewl didit mamostayan peyda biket. Niha hezar derfetên karê perwerdê bi valahî hene. Ew dibêjitin bikarînana nobedarên niştimanî pêngaveka demkiye û karbidest karî bû damezrandina mamostayan û zêdekirina mûça wan û pêdiviyên dî dikin.